Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin hakka hamdihi. Es-salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Esselamu Aleykum gelî temaşevanê hêca gelî oldaran. Dîsa carkî dî em hatin bal we, em bi navê Xwedayê Teala Ezze we Celle we teva selam dikin, piştê selamê em dixwazin heyva Remezanê bibe sebebê efya guneha li temamê bawermendan înşeallahu Teala. Ezîzno, Xwedayê Teala Ezze we Celle xulqiyeta însanê bi xulqiyetekî mezin kir. Lê belê însanê di şeklek wisa da xulq kir, her yekî muhtacê êkî xulq kir. Wekê niha îro firincî muhtacê tekstîlcî ye, tekstîlcî muhtacê sanayîcî ye û sanayîcî muhtacê firincî ye yanê xulasa her însanekî muhtacê êkî ye. Yanê bi kurtayî em dikarin bibêjin Rebbê Alemê însan bi xulqiyetekî wisa çê xulq kir, lazim e însan bi civakî nav civakê de bi hev re bijî jiyana xwe berdewam bike. Ji bona vê jî ji bona ku însan mecbûrê bi jiyana civakî ye, hinek heq û hiqûq û heq hiqûqê însanî da însanan û bi mecbûrî kir. Yanî lazim e mirov riayeta heq hiqûqê însanan bike. Ew însanê ku di nav civakê de em mecbûr in pê re jiyana xwe berdewam bikin, lazim e mirov riayetê heq hiqûqê wan bike. Wekê niha mehfê dêw baba. Mehfê dêw baba bi rastî bal Xwedayê Teala, Xwedayê Teala hiqûqekî mezin ji bona dayik û baban emir kiriye, li ser însanan ferz e riayetê heq heq û hiqûqê dêw baba bike. Dê û bab sebebê hatina însanan li dinyayê ne. Ewan însan anîne dinyayê, hiqûqekî wan ê mezin li ser însanan heye. Rebbê Alemê jî di Qur'ana pîroz de vî emir dike, Dibê ji dê û babê xwe re wela tequl lehuma uffîn we qul lehuma qewlen kerîma. Bi kurtayî min xwend, Estaizu billah, Xwedayê Teala Ezze we Celle dibê ji xeynî teşwîqkirina we li bal şirkê, bal kufrê ve dê û babê we çi emrê we bikin, çi bi bibêjin ji wan re of bîle nebêjin. Hûn of bibêjin ji we re gunehkarî ye, kêmasî ye, bêhiqûqî ye. Ji dê û babê xwe re bi ji xeyrî teşwîqa bal kufrê ve Çi emrê wan hebe of bîle nebêjin. Pêxemberê Xuda eleyhi selat we selam jî dibê El cennetu tehte eqdamil ummehat, cennet binê pê dayika dan e. Yanî di vir de esas meselekî girîng heye. Bi rastî bi saetan ez vî mijarê bibêjim ez nikarim xilas bikim. Çunkî dayik Pîroz e, dayîk mubarek e, dayîk sebebê hatina însanê li dinyayê ye, dayîk sebebê jiyana însanê ye, jiyanek bê dayîk nayê tefekurkirin û ji bona xatirî wî qasê dayîk tiştekî herî mezin e kî Pêxemberê Xuda eleyhî selat we selam jî dibêje, dibê dayîk cennet binê pê dayîka dane. Demekê ku dayîk musade neke însan nikare here cennetê jî. Ê madem ku wisa ne dê mirov bi serî de riayetê hiqûqê dayîkê bike. Nîtekîm rojekî sehabekî tê bal Pêxember Aleyhîsselam dibê ya Resûlallah îşekî ji min re bibêje ez wî îşê bikim pê herim cennetê. Dibê here qedrê diya xwe bigire. Cara dudiya pirs dike, dibê dîsa here qedrê diya xwe bigire. Cara sisiya dîsa here qedrê diya xwe bigire. Cara çara paşê dibêje here qedrê babê xwe bigire. Demekî cenneta însanê maddî manewî huzûr, dunyewî uxrewî huzûr. Di riayeta hiqûqê dayikê de ne. Bi rastî zaten mahfê dayikê Xweda pêxemberê Xweda beyan dikin û emir dikin lê mixabin îro di civaka Îslamê de civaka oldaran de dayik tune kirine. Dayik bêrûmet kirine. Dayik her roj bi çendan dayik têne kuştin, têne qetilkirin û têne zulmkirin û li ser navê dîn jî, li ser navê namûsê jî ev jî zulmekî mezin e û îftirakî mezin e li dîn tê kirin. Ji bona wî lazim e em tevvekî mu'minan dînê xwe baş fehm bikin, riayetê hiqûqê temamê însanan bikin, bîlxasa ê dayikê. Ezîzno te dî me got zaf hiqûq, zaf wezîfedarî Xwedayê Teala daye însanê, me got yek wekî heqê heqê dê û baba, yekî wekî heqê mêr û jinê. Mêr û jin mecbûrê hevê bi jiyanê ne. Eger dixwazin jiyanekî serfiraz, jiyanekî muferreh berdewam bikin, lazim e riayetê hiqûqê hevdu bikin mêr û jin. Feqet Rebê Alemê bi fîzîkî, bi bedenî Xwedayê Teala jin hinek kêmasî çêkiriye, bêquwet çêkiriye. Kêmasî nebêjim, hinek bêquwet, hinek zeîf çêkiriye. Lazim e mêr ewî bêquwetiya jinê temam bike. Haşa ne ku wî bêquwetiyê bizvirne firsetê lê zulmê bike, di nava toplumê de wî rencîde bike, wî tune bike, wî bikuje, wî qetil bike, wî lêdan bike, ev tiştekî şaşîtî ye, dînê Îslamê kesinlikle vî men'e dike. Rebbê Alemê dibêje, çawa mêr ni'metekî mezin e ji jinê re, jin jî ni'metekî mezin e ji mêrê re. Lazim e mêr bi şewqetî, bi mişwîqî têkilahî bi jinê re bike. Te dî çawa heqê dê û babê de me anî ziman, Di vî mijara han de mirov dikare bibêje zehf xeber bide. Lewra ew hiqûqê ku Xwedayê Teala daye jinikê, daye dayikê, îro ewê hiqûqê tuneyî kirine. Ewê hiqûqê bertaraf kirine û hiqûqekî bi serê xwe de bi keyfî anîne olê û bi wî hiqûqê têkilahî bi jina re dikin, ew jî ew têkilahiya ku bê xwedahî, bê emrê xweda bi jinê re bête kirin, ew jî bêedaletî ye, zulm e û dibe sebebê huzûrsizîya mêr û jinê, dolayısıyla dibe sebebê huzûra temamê însaniyetê. Di vî mijarê de jî lazim e mirov riayetê heqê temamê însanan, heqê jina jî bike. Lazim e jin û mêr bi hev re bi hurmet û bi saygî û bi muhebbet bi hev re têkilayî bikin. Mixabin di vî esra îro de ev tişta ku Xweda dixwaze, ev tişta ku pêxemberê Xweda dixwaze li ser navê dîn û malesef tuneyî kirine, tiştekî bi keyfî têkilahî bi jina re tê kirin, ev jî zulm e. Bi rastî her tim care ez dibêjim, vê carê jî ez bînim ziman, belkî tekrarkirina hinde tişta zehf baş ne ama ji bona xatirê ku di nav vî civakê de cih girtiye û ev tişta ne rast ama mirov çiqas bîne ziman jî ez bawer im ew ê fayde tê de hebe. Ev zemanekî dirêj e naveroka dînê Îslamê vala kirine. Yekî bi keyfî sîstemek çêkiriye û navê wî sîstemê jî daniye Îslam, bi rastî ev ne Îslam e, ev ji Îslamê re zulm e, heqaret e, îftira ye. Hemû waran de em dikarin bêjin wiha ye, warê hiqûqê jinê de jî mixabin îftirakê mezin li Îslamiyetê hatiye kirin û jin di nava dînê Îslamê de hatiye tunekirin, nava dînê Îslamê de cihê jinê zehf mezin e, ne ku tune ye. Xwedayê Teala alîkariyê temamê însanan be, Rebbê Alemê di temamê hiqûq û têkiliyê biratiyê însaniyetê de Xwedayê Teala jiyanekî bi edalet bixe nesîbê me înşallah. Ezîzno, me çawa got heqê dê û babê, eynî wisa heqê zaroka jî li ser dê û babê heye. Dê û bab mecbûr in zaroka xwe bi exlaqî, Bi îslamî, bi edebî mezin bikin. Bi edeb û bi terbiye mezin bikin. Eger zaroka wî hê jî piçûk, zaroka xwe nedabe ber ilmê, ilim nedabe xwendin, bi xwe di mal de, di malbatê de edeb û terbiyekî mezin nedabe berê û bi wî awayê mezin nekiribe, pêşeroj de beklentiyekî wê mezin ji zaroka wî çêbe, şaşîtî ye. Lazim e destpêkê de. Dê û bab ew heqê ku Xwedayê Teala daye zarokê, bi wî heqê têkilayî bi zarokê xwe re bikin, wî bidine ber xwendina ilmê. Ilm hemû yek e, ha ilmê şer'î, ha ilmê fennî. Ilmê ku bikeve îstifada însanê, însan pê îstifade bike, fayde jê bibîne bi dunyewî, uxrewî, ew ilm hemû xwendina wî ka ferz e. Lewra Xwedayê Teala Ezze we Celle, Îlk ayeta ku ji Pêxember Aleyhisselam re nazil kir, got, Îqre, nego sadece dînê min bixwîne, sadece şerîeta min bixwîne, sadece Qur'ana min bixwîne, gotê bixwîne. Yanî Xwedayê Teala xwendinê bi amî emir kir. Yanî çi tişta ku bi xwendinê îstîfade bide însanan, ewî tiştê bixwîne û bi fayde bixe ber têkilayê, ber xizmeta însanan de. Rastî li ser me jî ferz e em zarokê xwe bidin xwendin, bi edeb û bi terbiye û bi te'lîm ewan mezin bikin. Eger ku bi vî awayî em zarokê xwe mezin nekin, paşê em ji wan bikevin beklentiyekî mezin, ev jî şaşîtî ye. Lê tê wekî niha îro zehf camêr zarokê xwe sibê zû şefeq da dişeyîne kar Û êvarê jî direng da ji kar tê zarok dibê ez mame mesayê û kontrol nake ka ev wext ev qas wextê dirêj zaroka min li kû bû, çi îş kir, bi çi îşî va meşxîl bû, xirabî kir an dizî kir an tiştekî nebaşî kir wî nakeve pey wî araştirmîş nake û piştê wexta ku xirabiyê zarokê wî derdikevin êh paşê jê şikayet dike ew jî şaşîtî ye. Heqê zaroka li ser dê û baba zehf e, dê û bab lazim e zarokê xwe bi rêbazekî mezin mezin bikin. Xwedayê Teala di wî warê de jî alîkariyê me teva be înşeallahu teala. Hiqûqê eqreba jî li ser însanê heye. Teytiye îro wextê eva meha Remezanê ye, wextê xêr û xêratan e. Wextê ku Xwedayê Teala zehf merhemetkar e di wî wextê de nin em, Rebbê Alemê merhemetê ji me re jî emir dike, dibê ewil li eqrebayê xwe, paşê li cîran û dostê xwe merhemetê bike, ji maldara re dibê ji malê xwe qismekî înfaq bike ji bona xatirê muhtacan. Îşte ev meha hanê mehekî wisa ne, Li ser maldaran şert e qismekî malê xwe fitre û an zekat olaraq îhtiyaciya eqrebayê wî ewil, paşê eqrebayê ewil eqrebayê nêzik, paşê eqrebayê dûr, paşê cîranê nêzik, paşê cîranê dûr bi wî sîlsîleyê bibe alîkarî ji bona xatirê însanê muhtac. Xwedayê Teala yardima xwe ji temamê muhtacan re bişeyne înşallahu teala. Hiqûqê cîrantiyê jî di nava civakê de, di nava jiyana bi civakî de hiqûqê cîranî, hiqûqê cîranê hiqûqekî zehf mezin e. Reb Pêxember aleyhîsselam wextê ku derheqa cîranê de ayet jê re dihat ji sehaba re wiha digot, digot, Min wisa fehm dikir ew ê Rebbê alemê cîran bixe warisê cîranê. Ew qasa Xwedayê Teala emrê bi hiqûqa cîranê dikir. Sehabekî dibêje dibê ya Resûlallah pekî ku cîranê me ne baş be em ê çawa bikin? Dibê zaten Rebbê Alemê ev tişta han emrê bi cîranê ne baş re dike. Cîranê baş her kes dikare pê re derbasî bike. Tu mêrekî baş bî tê tu bi cîranê ne baş re derbasî bikî. Rebbê Alemê emrê wî dike. Di vî mijarê de mesela Hesenê Besrî rahimehullahu eleyh hate bîra min. Hesenê Besrî wextekî dirêj nexweş dikeve, kitêb dibêje wextê du heyva zêftir, wekê sê heyva nexweş dikeve, dimîne mala xwe de dernakeve. Cîranekî wî Yehûdî heye, cîranê wî dibê ka ez biçim pirs bikim kanê îmam çi dike. Diçe mal da balê rûtinê pirsa wî dike ama nikare balê rûnê hemen radibe. Hesenê Besrî dibê tu çira rabûyî? Dibê wela bêhna haşa ji cemaeta hazir, haşa ji temaşevana, dibê bêhna qanalîzasyonê ji mala te tê. Dibê na, dibê nexweşiya min e herhalde ez nexweş im bêhna nexweşiya min e. Dîsa dibêje na, du car sê car tekrar dike, Hesen Besrî dibê eger ku te israr nekiribîya min nedigot, min te şermezar nedikir, madem ku te ev du car sê car e tu tekrar dikî, ez jî bibêjim wela ev zemanekî dirêj e ji mala te haşa ji cemaeta hazir ji dîwarê xaniyê te de ava tuwaletê tê xaniyê min eva bêhna wî ye. Dibê min hosta anî mal va zehf temîr jî kir dîsa em nebûne engel ji wê avê re. Yehûdî dibêje dibê te çira ji min re nego. Dibê min got eger ku ez ji te re bibêjim hêvî heye ku tu eciz bibî. Min got bila tu aciz nebî ez ê zemanekî dirêj evî bêhnê bikişînim min ji bona wî ji te re nego. Pekî dibê evî tu dibêjî an dînê we dibêje? Wela dibê dînê me dibêje emir dike dibê kesinlikle cîranê xwe rehetsiz neke, eciz neke. Bila cîranê te ji te eciz nebe. Ew mêrka Yehûdî bi vî halê Hesenê Besrî û dibêje ka bibêje kelîmeyê şehade çawa tê anîn, kelîmeyê şehade ku eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah dibêje û îman tîne. Yanî bi rastî ji me teva re jî lazim e kî ku em têkiliyê xwe Carkî bi hev re, carkî bi cîranê xwe re, carkî bi temamê çevra xwe re lazim e em têkiliyê xwe anegorê Xweda, anegorê emrê Xweda dîzayn bikin û têkiliyê xwe wisa bi hev re daynin. Belkî em bibin sebebê tewba hindek însanan, heta bibin sebebê îmanan hindek însanê bêîman ku werine ser îmanê. Ku bi hereketê me yê baş îman bînin. Di vî warê de ez dixwazim tiştekî bibêjim, ji ber xatira ku temamê alema însaniyetê nas dike loma ez navê wî didim. Baş e an ne baş e û hîviya wî ara wî Xuda dane. Cat Swins bi navê îslamî Yusuf Îslam. Yusuf Îslam dibêje kî. Eva gotinekî herî mezin e ji min re. Bi rastî min zaf dersekî mezin ji vî gotinê girt. Dibê eger beriya min Quran nas kirî, yanî beriya ku min Îslam nas kirî, eger min Misliman nas kiribîna min ez Misliman nedibûm. Lewra Mislimanê îro kêm ser rêya Îslamê diçin. Bi rastî ê ku ser rêya Îslamê diçin me nedîtine jî. Wekî ku hindek însanê bêperwe, êvî gotina hinê pişkekî bêperwe tê gotin ama rastî ye. Çenda bêperwe be jî rastî ye. Zaf însan wiha dibêjin, dibê eger ku dîn ev be, Îslam ev be, ez ne dîndar im, ne misliman im. Bi rastî dînê Muhammed aleyhîsselam ne ev e, dînê Xuda ne ev e. Îslam dînê Îslamê mahfê însanê, hiqûqê însanê temam gotiye di Quranê de lazim e eger kêmasîkî hebe ê me însanan e ne ê dînê Îslamê ye. Lazim e em bi gorê emrê Xwedayê Teala, bi gorê sunnetê Pêxember aleyhîsselatu wesselam riayeta hiqûqê însanan bikin. Ezîzno ez dixwazim hedîsek jî bibêjim, ez ê sohbeta xwe kurt bibirim înşeallah. Rojekî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji sehaba re pirs dike, dibê gelo hûn dizanin muflîs kî ye? Sehabe hindek wiha cewab didin, Bi ya Resûlallah, muflîs ew e, ew ê ku perê xwe, malê xwe tun nekiriye, maye bê pere, ew kesê bê pere nav me de, ew muflis e, îflaskirî ye. Pêxemberê Xweda aleyhîsselam dibêje na, dibê ne ew e. Dibê muflis ew e kî ku roja mehşerê bi nimêja xwe, rojiya xwe, heca xwe, zekata xwe, ew xêr û xêratê xwe bi bol va tê meydana mehşerê, lê ji ber xatira ku bêhiqûqî bi hindek însana ra kiriye û ewan xêrê wî hemû jê distînin didine xwe yê heqê, eger ku xêrê wî têrê bike baş xwe têrê kir, eger ku têrê neke îja ew xwe yê heqê çi gunehê wî ku heye jê distînin didine ser sikura wî ka a dibê muflis ev e. Rebbilalemînê mezin bide xatirê heyva Remezanê me ji muflisa nenivîse. Xwedayê Teala di warê însaniyetê de riayetkirina mahfê însanan, binêre mahfê însanan dibêjim, ê misliman û dîndar û xeyrî misliman û xeyrî dîndar e, ê tevvekî însanan Xwedayê Teala bixe nesîbê me. Rebê Alemê riayetkirina hiqûqê însanan bixe nesîbê me. Xwedayê Teala bi wî şîarê jiyanek xweş bixe nesîbê me. Bi me bide berdewamkirin. Rebê Alemê heyva Remezanê bixe sebebê xêrê, bixe sebebê aşîtiyê, sebebê biratiyê, sebebê wekheviyê, sebebê riayetkirina hiqûqê însanan ê mêr û jinan. Rebê Alemê qetilkirina jinan di nav me bide rakirin. Ji bo navî eqil lazim e, fikir lazim e, şiûr lazim e. Xwedayê Teala ewî eqlê, ewî fikrê, ewî şiûrê bide me ku em saygî, îhtiram, bidine nîşanê temamê jinikan, çunkî her jinikekî dayikek e. Rebbilalemînê mezin bide xatirê vî heyva mubarek, evî nexweşiya hanê jî li ser alema însaniyetê bide rakirin. Kî deyndar e, Xwedê deynî wî pê bide edakirin. Kî vê gav bê sûc û bê xeta wekê zehf girtiyê me di heps û zîndanan de girtiyê wan hene, Rebbilalemînê mezin rojek zûtir wan bide azadkirin, wan bişeyne mala wan û hûn bimînin bi xêr û xweşiyê de, Xwedê xêra wan mezin bike înşallah.